Demografî, aborî, civak. Guhertin ne tenê di van de çêbûye di hundir wê herêma Kurdî de. Lê belê guhertin gihiştiye asta ku ta zeviyên çendiniyê jî hatine guhertin. Di vê salê de piraniya cotkaran zeviyên xwe bi cûreyên nû çendin, wek kemûn û kizbera. Bi rêjeyek mezin gihişta 90 sedî. Herêma Girkêlegê dewlemend bû di çendina cûreyên sereke wek pembû, genim, ceh, nîsk û nok. Lê di van salên dawî de û bi taybet di vê salê de û bi sedema tinebûn û giranbûna pêdiviyên çendiniyê yên van cûreyên sereke, cotkar neçar man ku cûreyên nû biçînin, wek kemûn û kizbera. Genim simad jêr divê û nema genim jî xwe nema çêdibî. Simada şîtû jêr divê û ya rebî'ê jêr divê ew jî gelekî biha ye. Tona wê bi 100 hezarê Sûriya. Îş feqîra nayên ku misin du tona bavêjine meselen tovê çepên çuwala. Tikelifê ez kizbera tofîra halo masrufayê nîne hema wê çênê bes çekî dermanê wê vê xerdela zer eva tedbînê ve zer dikê vadira ew gelekî biha ye. Guhertina cûreyên çendiniyê bandoreke neyînî li zincîra xwarinê dike, li mirovan û li semiyanên ajalî. Wek tê zanîn berhemên genim di herêma Girkêlegê de pêdiviyê herêmê bi temamî ji ard peyda dikir û xwarina sereke ya ajaliya ji ceh peyda dikir. Xwedê wexta genim û ceba Xwedê pez xêra Xwedê bû ji insana jî jî baş bû genim. Dihêrtin, birine êş, plan dikirin, ca ca yê pez ji pez re qenc bû. Kes bera gava dixwê hema niha jî gava bixwê Xwedê pê nifxênekî. Berhemên genim di parêzgeha Hesekê de di sala 2013an gihişte 1,85 milyon ten û berhemên ceh 222,000 ten û nîsik 43,000 teng û nok 10,000 ten. Lê di vê salê de û çendina van cûreyên sereke kêmî 10 sediya ev yek dibe cihê metirsînê li ser zadê welatiyan. Gulaliyanî Orient News, Girkêlegê.